Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser kiryarên PYD'ê di meha Temmûzê de. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Berêz Fêsal Îsmaîl, endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Fêsal dema te baş bû tu bi xêr hatiyî. Dema we baş bê serçava. Mamoste Fêsal ez ê ji raporta berî ve ya dest pê bikim a dijatiya PYD'ê ji ala Kurdistanê re. PYD di dema ku dijatiya ala Kurdistanê dike, Alên rejîmê, alên hozên ereb li deverê bilind kiriye û bi azadî jî karê xwe dikin, bi serbestî karê xwe dikin. Yanî PYD çima dijatiya ala Kurdistanê dike? Bi rastî ne cara yekê jî em bêjin û me bi dihê cara jî gotiye ji ber ku PYD bi xwe jî nema guhdar dike yanî. Yek miletê me hemû jî dizanin. Yanî piştkî diyar e ino PYD ji ecendatê kurdî derketiye. PYD heger pêşî çêbû bi navê ino ecende kurdî be di mantîqê de ji bo wê bike bi aniha ji wa ecendate derketiye berê xwe daye ecendeyê dî ji rejîm re îş dike ne ji miletê kurd re îş dike ji ber heger em em karê tu wê bijimêrin bi hezara çêbûne ne bi yek û du sê yanî bigihe dereca tu wextê rejîmê dem beriya niha ji ser televîzyona Ark jî gotiye min ser Rûdaw jî gotiye min ser Jîne dî jî gotiye beriya niha jî Rejîm nikarîbû elema me avê bireşînê. Ele muhawele nikirî ê elema me ji dest xelkê bigirê û bidê erdê. Ewî ev kar ji bi dila rejîm fire kir. Li girkêlegê û xuya bû. Hunermendkî wekî Bavê Salah yek folklorî, tarîxkî kurdî, Mela Hemê kurdî distirêne ew westiyayî bû elema kurdî ser cenazeyî bê danîn, nehên wê bê danîn. Li wextekî de ku tu dibînê diçin dibin elema Be'es disekinin. Em nabêjin elema Cumhurîya Sûrîye, elema Be'es. Em dibînin di bin elamê dî de kar dikin. Ew wekî te gotî ê eşairê erebî elamê xwe çêkirine û cêşê xwe çêkirine û bi sekinin. Li cem wiha tiştek heye dixuye di xetê sor in. Yek jê elema Kurdistanê ye û yê dî jî tiştê ku bê Kurda ve girêdayî divê ew îhtîramê jê re negirin. Yanî ne ala Kurdistanê tenê ye. Cenazeyê me şehîda jî çûn şehîdê pêşmerge çûn wê dê li ser dergehê bajara rawestandin şeş heft saet. Çi kesê bi navê qewmî kurdî kar dike ew têne girtin. Yanî gelek karê wa hene di vê meselê de ne al tenê ye. Yanî karek di 2012 de heyva heşta beryar hinga tewqî kirin bi rejîmê re ez bi xwe çûme Sûriyeyê min qelem birin Li ser qûlka wana elema Kurdistanê hebû musadere kirin. Cilekên kurdî hebûn elema Kurdistanê li ser bo mendalê xwe birin got bo Newrozê li xwe kin musadere kir. Yanî li cem wan biryar e û îtîfaq çêbûye di nava rejîmê de yanî şixulê xwe dikin. Yanî ev rêkeftinek di navbera PYD û rejîmê de ye. Ji bilî vê yekê yanî kiryarên PYD wekû di raporta me de hat di meha Temûzê de zêde bûye. Ji kiryarên mehên pêştir zêde bûye. Yanî êrîşkirin, kuştin, girtin. Birçîkirin, dûrpêçkirin. Baş e, yanî nameya PYD'ê ji we re çi ye hûn wekû beşek din ji tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Ez dibînim ino PYD'ê ji roja hat dest pê kir îstîlama mintîqê kir, pêşî xelk derbas dikir bi ser sînor kî herê kî werê, pêşî paşî xistina qeraratê nîzamî ino hindek herin bi muwafeqa man, paşî qerarin dîstandin divê nema herin, Yanî PYD ji roja hatiye erd îstîlam kiriye bi tesîd dijî kurdîtiyê kar dike. Yanî ji dest pê kir hêdî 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 û wek ke inu ke inu Meclis Wetenî jî ke rodaç kir ser inu qeraratê wê qebûl bike ev nake dibe geha merhelekê vêce îde nema ew tenê ma divê vêce kuştina wa bike çimkî biryar jê re tên divê wa biryara tenfîz bike munadilîn in. Tên girtin. Çi kesê ku nîdalê di ber miletê xwe de dike tê girtin. Ê bi qelema xwe dinivîsêne tê girtin. Ê civakî, karê civakî tên girtin. Yê yên di musaedata bo miletê xwe bêne tê girtin. Yanî di vî wextê di miletê me de ne bi xêra tiştî bi xêra musaedata em alîkar bikin. Rê nadê ku ku ne meclis wetenê tenê me ew dezgehê civakî, dezgehê xêrxwazî jî kê derbasî bikin. Xêrxwaziya Barzanî Alîkarî vir şiyan li dergeh hat sekinandin. An jî musadere hate kirin. Derman çi tên musadere kirin. Yanî karê wan di tesîdî dê ne tişkî nû. Yanî mebest û armanca PYD'ê tunekirina we ye? Di reya min de mebesta rejîme tunekirina me û ew dest dike ji vê meselê re. Ê baş e mamoste, li hemberî vê yekê gelek çalakvan jî dibêjin divê helwestên ENKS'ê qels e. Ew jî durist e. Ez dibînim qelsî tê de heye. Lê tiştek tenê li pêşiya me ye. PYD me deh dê bi alî şerê birakujî de û ENKS'ê jî biryara me em şerê birakujî miletê xwe re nakin. Em nahêlin destê me destê me û pêşmergê me û ew leşkerekî me heyî em nahêlin ji xwîna Kurda sori bibê. Ew dixwazin vê bikin wekî ku anha tu dibînê xelkê time dibin tezîbê de hatine kuştin. Xelkê me di bin tezîbê de lêdanî dixwin ji destê we. Xelkê me têne îhanekirin. Xelkê me di hepsa înfîradî de cema çêdibin. Ev hemî li cem milet misteqbelî mehsûb e li cem me. Em dixwazin îtîfaqî çêbibe, bi hiş xwe werin. Merhela got xizmetê ji nîzamê re bike bes e. Îdê li vegere li miletê xwe. Em dibêjin wekî cenabê serok gotî deh sala ji mufawedata baştir e nîv saetê ji şerê birakujî. Ji ber ku asarê şerê birakujî bi dehê sala xilas nabin. Em ji ber vê yekê naxwazin ku em bikevin muwacehekî eskerî bi va re, em bikevin muwacehekî şerê xwekujî ye, em dibêjin na birakujî tenê xwekujî ye. Nexwe bi tekîd madam ew mêr in dikarin bikin, miletê me jî ciz ew jî cizek ji vê miletî ne karin em jî ware kok wa bikin. Bes dibêt ew ji me xurtir bin mişkileyî ne an em ji wa xurtir bin mişkileyî nîne. Lê hedef ku kurda deh bidin şerê birakujî de ev Merhela nazik û hesas a tê ji Kurda re pê heqê xwe pêk bînin tê de, hindek huqûqê xwe pêk bênin, bi yekrêziya Kurda, bi yekrêziya xelkê netewî Kurd bifikirin. Em dixwazin di wî îtarî de kar bikin, em karibin nehêlin ew tişt werê ser sahê. Ji ber vê yekê ne qelsbûne li cem me, ez dibînim xurtbûne, bi delailên me xurt hene, Duh wexta me tewqî dane hevdu, me 600 hezar tewqî da hevdu. Pêşmergeyê me derbas bin bi seda bi sedê hezara xelkî têne pêşiya wan nekê. Ev hemî qeweta ENKSê ew jî hesaba dikin ji wê ENKSê. Qeweta way cemehêrî heger rokê zanin dergehê sindoqa ve bê û bi nehiya demokratî em kar bikin tê em dizanin Xelkê we bi xwe ên deng ji me re dijmin ji xwe re razî ne. Baş e mamoste te behsa hêza we ya cebawerî kir li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Baş e hûn hin caran xwenîşandanan li dar dixin weko beriya demekê xwenîşandan ji bo serbestberdana girtiyên wan î siyasî di zindanên PYD'ê de û hejmarê girtiyê we jî hatin serbestberdan. Lê hûn herdem van xwenîşandanan radiwestînin ji bo çi? Çima hûn berdewam nakin? Di Biryara Biryara Encûmenê Nîştimanî Kurdî çi bê, em wekî ene Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye jî em îltîzamê wê biryarê dikin. Yek. Di du, em bê munasebe jî naxwazin hema her kêlî şerê em ne li dijî wan e ka wek dijatî em dijî ne. Na. Em xwe dibînin quwetekî li ser erdê cemawîrî heye û miletê me heye û em dîfaa miletê xwe û hevalê xwe û dostê xwe bikin. Em wexta dirabin karekî em li dij karekî dirabin ew karê di xirabî bi miletê me tê kirin. Ne hema ji xwe de em ê rabin derkevine şara û mê mê hosa çêkin. Ne Baş e mamoste, yanî ji bo serbestberdana girtiyan bi xwenîşandanê wenî yê dawî, çar girtiyê we li Efrînê hatin serbestberdan, lê hîn jî hejmarek girtiyê we hûn weko partiyên ENKSê di zindanên PYDê de ye. Çima hûn van xwenîşandanên xwe berdewam nakin? Ew biryar girêdayî ye bi bi Emanê Amê ve, kêriya biryarê distêne, em wê biryarê tenfîz dikin wekî Partî Demokratî Kurdistan û wekî ENKSê jî. Bes Ne heme karê me tenê em pê xwepêşandana bikin. Ne ew e karê me tenê. Em di mufawedata de îş dikin, em di muarada Sûrî de îş dikin, em di warê cemawîrî de îş dikin, em di warê rêxistinî de îş dikin, em di îdada pêşmerga de îş dikin, em di heme îş karê dî îş dikin. Ne karê me xwepêşandina PYD tenê ne. PYD ew îşkî dike, em îşkî dî dikin. Em em îşê me wa muxtelif e ji hevdû ana. Em karekî siyasî nîdalî dikin. Em merhelekî nîdalî û nazik re derbas dibin, em naxwazin muwacehatan kurd kurd bi hev dûre bikin, êwa ew her tajon bi alî ku em muwaceha kurdî kurdî bikin. Em naxwazin wê bikin yanî. Baş e mamoste, lê beramberî vê yekê jî demografiya deverê tê guhertin. Yanî kurd koçber dibin, nema dikarin tehemul bikin. Hûn wekû enekesê çi ji we tê xwestin ji bo Rojavayê Kurdistanê? Ji bilî karê we yê diplomasî yê siyasî li hundirê Rojavayê Kurdistanê, Çi kar divê hûn bikin ta ku hûn vê pêla koçberiyê û vê zehmetî û êş û azarê xelkê rawestînin? Ez dibêjim wextê tu werê di xerîta Sûrî demografî meyzênê li hemî menatiqê Sûriyayê li hemî menatiqê Sûriyayê koçberî jî çêbûye. Belê. Çi li ji Der'a pêkeve heta dibikê endî werê. Kêmtirê menatiqê ku ku tê de koçberî çêbûye mentiqa Kurdî ye. Bêhtir hindek xelkê Sûrî jî hatine. Nazih li cem mentiqa kurdî. Ji ber wê ne em dibînin weke eno hinek texyîrek demografî çêdibe, xelkên deverê têne nav Herêma Kurdistanê li Sûriye, Herêma Kurdistana Sûriye. Yê me wextê em edadê heqîqî meyzênin ne wekî tiştê ser elamê tê gotin bi rastî ew e jî. Lê li ber vê yekê jî kê divêt ji Meclis Wetenî Kurdî gavnî Bi rastî bêne avêtin yanî di vê meseleyê de. Yanî wextê em dij pê dêr dibêjin bes e ev gavek e. Em dibê bes e êdî li xwe vegere nabêt em şerê birakujî bikin. Bes e êdî bêhtirî ji 68 heta heftêyî ji YPG'ê bûne ereb. Belê. Bêhtirî ê îdarata dikin bêhbûna ereb. Bes ew çima li xwe navegerin? Yanî bes ew bes e hetkî wê wê hebê. Niha me wa ye yanî. Merhela gotê ê melefê Sûriye îdare dikin ne PYD îdare dike, ne rejîm îdare dike, ne em îdare dikin Sûriyeyê. Îro du hêzê esasî hene Rûsya û Amerîka hê mentiqê îdare dikin. Ew îdara got çê dibe yanî merhela tê got bê rejîm tê de nemêne ê got piştevaniya PYD anha dike. Ez dibêjim piştî wê PYD li xwe behsê û xelata gelkî mezin cemawerî ketiye de wê cemaweriyên gelkî bişkê dina miletê me de. Hingî dewra ENKSê tê û dewra partî tê got vê cevegerêna miletê xwe dewrekî hêja bilîzê di wê meselê de. Çimkî ê me me neştiye destê me xwe sor bişxwîne, me ne girtina wê girtiye, me ne rêxistin pê re kiriye, her me dîfa û berevaniya wê kiriye. Belê, gelekî spas Mamoste Fêsal Ismaîl, endamê Desteya Rewişkarî ya PDKS'ê, ku tu îro mêvanê Stîdya Arkê bû. Gelekî spas. Spas, gelek spas.